Di berdewamiya dilşewatiya Kurdan de li ser şehîdên vê dawiyê Kobanê û derdora wê, li Hewlêrê malbatên wan şehîdan bi hevkariya PDKSê sersaxiyeke hevbeş pêk anîn û tê de çendîn serkirde û siyasetmedar û parlamentar û efserên pêşmergeyên Kurdistana Iraqê beşdar bûn. Yanî ev kesê ku vegireyê Kobanê, kesê ku ji fetrake berê kêm derketibûn derve û nikanîbûn li Tirkiyê xwedî bibin bijîn, nikanîbûn bihatana Kurdistanê kîlê û pere pir dixwazê. Perê wan derkevin herin Ewropa zorokê wan çûk hebûn, nikanibûn qaçaxî wana jî derketana. Yanî ew kesê hanê vegireyê wan 500 kesê hatî kuştin teqrîben. Evana ê han nikanibû kok xwedî bibûna gotin bira em herin di mala xwe de tî û birçî bin em ê li ser erdê xwe bin. Tuwaniyê xwe de bin bes negot em ê werin şer jê kirin. Gelek pisporên serbazî jî dibêjin tevî hemû qehremanî û berxwedana YPG'ê jî lê êdî xuya ye ku yek hêz bi tena xwe nema dikare Kurdistana Sûriyê bi temamî biparêze. Lewma pêwîst e rê bidin pêşmergeyên Rojava da ku ew jî hevkariya we bikin di berxwedana di ber gelê xwe de. خەڵک دەبی حەقیقەت برێ یەپەگە و یەپەژە شەڕکەرن خاچ خۆیان خۆش دەوێ یانی زۆر ئازانن شەڕکەرن بەڵام پێویستیان بە هێزی زیاتر هەیە پێویستە هەموو خەلکی کۆبانێ ئەوە ڕۆژی ئەوەی نمایە یەک یەک حیزب بتوانێ کۆنتڕالی ڕۆژئاوا بکا یان باشوور بکا یان ئەوەی بکا دەبی هەموو کەسێک خەلکی کۆبانێ و خەلکی قامشلۆ ملەتی کورد لە ڕۆژئاوا ئەوەی کە پێشمەرگاتی دەکا هەموویان گەورە و بچووک دیفاع لە ملەتی خۆیان بکەن دیفاع لە خاکی خۆیان بکەن. Li dor daxuyaniyên vê dawiyê yê Îtîlafa Sûrî ku nerazîbûneke gelekî tund di cada Kurdî de kirine, dîsan ENKSê jî dibêje nerîna me di van daxuyaniyan de nehatiye standin. Gelek beyanat derdikevin bi rastî bê kutla Kurdî derdikevin yanî ew bixwazin nexwazin xîlafek heye orta mewaqifê me mewaqifê îtîlafa Sûrî de. DAIŞ reviye ewanê ku mutehawin bi DAIŞ re bi DAIŞ re reviyan ne quwatê Kurdî wan tehcîr kiriye yanî ew derketina wan bi DAIŞ re reviyan. Bi dehan ji xelkê Kobanî û derdora wê bi derbê xedar canê xwe ji dest dan û heta niha helwêsta siyasî ya Kurdî ne yek e. Ev ne kesê dibêje em ji helwêstê îtîlafê ne razî ne tevî ku em beşek jê ne. Tevdemê jî wêna bi gelek tometên ne baş tometbar dike û ew jî dibêje ku di PYD rê nade we hêzên pêşmerge bişîne nav Kurdistana Sûriyê da ku bergiriyê li wan bike. Xelkê şehîda jî dibêjin karesata herî mezin ji ya kuştinê bêtir ew e ku heta niha helwêsta hêzên siyasî yên Kurdî nebûye yek. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.